Dem baş bînerên hêja û xweştêvî bînerên kanalê Badînan xweşhal û bextewerên di xelekekaniya bernamê gund û jiyan de careka tir gehiştine hevdu ve. Evroke em ê li devera Surçiya ne lê gundê Şêf Reza. Bi viyayê çendê di evroke de em biçin xizmeta bîneriya hewên hêja û xweşî bikein di nava gundî de û bi hev re geryanekê di nava gundî bikein bizanîn xelkê gundî bi çi kar ve dimijîlin. Lo lo wey lo mîro wey lo mîro wey lo mîro Lê lê wey dinya ê wey dinya ê wey dê ê wey ê nya ê ê ê ê Hey lo bigê min o min hawar kê lo gazî ê na ê Evla bigê mîrê zinav dîwan tenge lo deste ê ê wey ê na ê Wele bi Xwedê cotê dima gel bin ya qapûtê evla begê mîrê zirav dîwana û mir begê mîrê ça ça lol bîrê ê û ê û ê na ê ê ê Heyla mîrê min o feleko dewra xayîne sîbirê dara ê bi kesî ra ê û ê na ê ê Lo lo wey lo mîro wey lo mîro wey lo o o o mîro o o Lê lê ha dinya ê ha dinya ê ha lê û ê û ê û ê û inya ê Heylo Evla begê bavê Şukrî begê ma kulê kela me lezgirê ê mîrê min û feleko dera xayne hayê begê min û tere nayê Ay tew bira. Lê lê vay dinyayê Evla begê mîrê zira me lezgirê lova lê goza. Mam Kerîm tê bi silamet înşallah. Wellahî baş im bira bi xêr bên ser çavê me bo kenalê Badîna gelek bi xêr hatin bo Şêv Reza. Gelek spas. Em evroke wek stafê programê Gund û Jiyan li kenalê Badîna me seredana gundê hewa kiriye bi zanîn jî bi jiyana hewa çawa ye hem çi vet mijîlen. Belê. Eva gundê Şêv Reza mesel eva Şêv Reza ya. Li wextê xwe îhtîmala şîv lê bûyî bît û rez lê bûyî bin kiriye şîvreza. Jiyana me wextê xwe baw bapîrê me ser dexl û dan bû. Gundekê li sere bînê kevne gunda havîna li wêrê dibûn zistana tat nêrê wela esas wê dê fênkatiya pêşka xir xwadin hel wê dê hin germ bû li wê dê. Navê vî gundî bêjin Şîfreza yanî ku bêjin şindê hatiye ku gele şîf di nava gundê hewe de hene û raz jî dewrûberê te hene. Îhtîmala raz hebûyne wextê xwe raz jî hebûyne şîvî jî hebû îhtîmala wek tarîxê kirdibî de Şîfreza. Belê. Tu ji min jî vî gundî de bijîn jiyana xwe dibere Ez li vî gundî peyda bû. Ez li ev gundê peyda bûyne. Belê. Jîn û jiyana vî gundî çawa bû dikevin da nûke çawa ye? Ser dexl û dana bû. Dexl û danî ji himê pet zota bû, gad bûn û dewar bûn û da zibarê ken û da du bere bab bûn. Bere babek mesel Mamlesan yê me Mamlesan yê dîkeş e bênê Sermirdî du bere bab bûne he lev gundey. Hinûke ji gundekê boş bû, hin jî ji pedasta bû, hinûke ji şixuleke xirisana bûne belê. Belê. Em bêjin gund kevin de çend mal vî gundî de hebûn û nûke çend mal tê de hene? Berayê 10 malek bûne teqrîben 11 12 malek bûne nûke 60 malek hene. Boş bûne bûne 60 mal heft dê ne 70 mal işte ihtimal. Yani bêjin 70 mal. 70 mal. Belê xelkê vî gundî bêjin xir mirovê têkin yan jî bêjin ji xêr bina mal jî tê de hene. Min gota tu ji yani du bina berababin. Berababa mamlesa berababa jî sermirdiye. Za nuka ji hev bes me te gelek da bûyne hinuka ji me heyet de jinîne dayne ku duka bûyne wî birayek lê hatîne. Bele. Mam Kerîm aqarê gundê hewe ji kî ve dest pê diketin? Aqarê me dewr û berê hewe çi gund in? Belê aqarê me se hudûdê me ve lêre Simîla ji her ho çi te piş li layê baş qaraçî ho ji her. Rexê serî. Belê rexê serî bo layê baş qaraçî di jor de hê te ve bi hudûdê Banemilê. Layê Sîtka, hudûdê Sîtka û layê dî hudûdê Banemilê û dihê teve vê şîvê jê hel gerû gerû dihê teve hel hudûdê ba Wermila. Wermila dî hoz teve hudûdê Simîla helekê. Belê. Ev dewrûberê teve xir gundê Sirçî ne? Sûrçî ne belê, xir Sûrçî ne belê. Belê. Yanî evê dewrûberê te xir Sûrçî ne? Xir Sûrçî ne belê. Belê. Wekî tir man bijin dikevin da me xelêt hewêt pazî li kî ve bûn? Belê. We pazê xwe dibire kî ve? Kanîk, av li gundê hewe hebûn. Belê, rûbar hebû, lêre her rûbara şîvê ye, vê şîvê da bene ser vê şîvê av den û da mexel kene bin ew teraşê hey. Belê, Her berrûn a, rexê hey serî xir dar û bara û teraşa û. Belê, dikevin da jî bijin her wêrê keskatî hebû ew dar û bar lê hebû. Belê, we tê bapîrê me lê hebû. Belê. Bapîrê me we nekiriye, heta babê me geştî tê, we nekiriye bibirin. Heta se bêjin heta se aşê xerîn eva xir dar û bar û babê min we nekiriye bibirin. Li piştî babê me ji eme we nekiriye kes bibirin. Dar û bara jî ciwan e. Zor şirûstiyey ciwan e jî ciwan e mesela bi dar berû şe xir berû e. Xir berû ne. Belê. Mam Kerîm barabte dema ku bijîn em seredana gunda dikin. Belê. Mirovê sere gelekê dikin bît nava gunda de nava gundê hewa de şîfreza mirovên sere hene yanî Belê xwedê yek dwekê mayne nixwe pîremêrd xeke ne mayne ne pîrejin mayne ne pîremêrd mayne xir mirdin xir mirdin. Belê. Jiyan berê çawa bû dema ku tu yê Jiyan bîra te bi çi têtin? Bîra min tê te ve da bêne sibe behsê qisê de jinekê bo kurê te hînin. Kabra hena zanî da sin jinê xwazin ne çîje dîtu ne kabra dîtu da sî jinê xwazî li bo kurê xwe da dibê tê hatî me çîja tu da bê ser çava da de tê kabrê ne dîtiye ne çi sibiyana ji da kab da bê deh rojek dê pêsin dihînin bûçê dihînin serê kabra ne tiraşî pe dewa me çînayê û çi tivrê lê kir da bêne xwedê hewre gorî garana to dê li me sêre ve heta heta tê megra tê ve da ji te me aqare heta hêvarê ne tatewa an da ji te me spaze heta hêvarê ne tatewa li bi heywan ne tatewa hêvarê tatewa tenê bûk li bihar ne tat gurkek gurkek bê te mes biro tenê li bihar ne tat a jiyana zawa da çinê te behsa bêjin jiyana berê kir ya dawatê belê dawat hewa ça bûn belê dawat hebûn zara Dawatiyane kir, reqasiyane kir, sê pêyane kir, jin dasnê da, mirov dasnê da hal perin heta hêvarî hêvara ji da hêneva her kes este mala. Pêşwaziya mêvana dikir dema ser. Mêvana ji da heywana ku ji neva zê mirova li dirahê bû bo firavînê, zê jina li dirahê bû bo firavînê da sifreyê danê sifre ji nebûn hebes da bên mezmee bûn an sênî bûn da danê li sêniya rêz kin Du kesa sê te geleke xward. Wan çînûke nebû herê ji sêniya xwe bî, qapê xwe bî, seferê bî, danên hinûke şorê sana bûyne. Hezke tu rojê 200 300 nefera de verrî key. Ew hincî heta tu teqrîba 15 nefer verrê kir, araqa tu pêva kir. Yê ku sênî de danê berê li bo tê key û da xwe badê çi avê da vê rahê xir de pew badê avê xwe nebe. Li ser da vê rahê mesîna çi ew çî da da zeti mesel çi Dolkeçî anî, tene kêçî, tişteçî ho teva hewa av tê kirdo beda vê rahe yek û badî avê de tê. Hewro tî bî hereçî sifra xwe bî, hereçî ava xwe bî, hereçî yek tege tu xwe di niquskeçî lê dê bî tege min nexwe. Kurê xwe pe tu ve nade bira dî dige de tege tu bixwe. Belê. Belê wekî tir bêjin ew dema bêjin dawat we dikirin. Belê. Jin û zalaman pêk ve dikirin yan jî cuda bûn? Allah jin û mirova pêk ve dawat Yani pêk ve pêk ve kir da reş beleçî. Pêk ve bûn. Belê reş beleçî bû dak dak hewne da li wan were dinya herin da ew tê da. Belê. Belê erê. Wekî dî tir bêjin di nava gundê hewa da. Belê. Bîra çi bîr hatinek bîra te têtin? Wallahi za bîra min hotu tata mesela da bêne çi Ser vî gundî bi xwe. Ser vî gundê û çi dine hotu ez lev gundey peyda bûm. Û çi gotî mesela sibe dawata filan kesê mesela an da çînî Da sin Yariyên kurdewarî a da swarî trumpê ewa ka bîn kera bîn kera û dewa ara û bira em me xalbî hesp hebûn. Da swarî hespa min da min li pişt xwe swar ke û da hesp pêş çê pêş bûçê rexa da ta la û la û hê teva heleke dî ke stew la û lay bûçê heleke dî tewlay ra hê teva tewlay ra da stewa da tivinga havên û qerpot û qerpot û ta se bûçê ra bûçîşan swarî pişt Birayê zavaya kir. Heta tîna bederşî wexta tîna bederşî dahî nexwar da kilîliya tê herdin û da hindek gen min te ser re helavên û li bo bereketê û da bene jor danê jin da çapa kutin û dawa tê ken û. Nextê li berê çawa bûn mam Kerîm? Nextê berê erzan bûn. Halê min piçi pare nebû îhtîmala pe 20 dînara da bû. Hincî dînar bûn pe 20 dînara day. Pe heywana day jin, pe çêra day jin, her hoa dayê birsî bûyne alem qewîn ew nebûwa, her ho alema dayê gotî helbû xwe pe xudan ke û gerden ji azad. Belê. Mam Kerîm em gelek spasiya te dikin. Memnûnê te Xêratê ser çavê me. Vekirî em hatîn. Gelek pe xêrat. Te beyne jiyana ta ke Gelek pe xêr ha ser çava, gelek pe xêr ser çavê me. Gelek spas te Mam Kerîm. Lê wey dinyayê wey dinyayê wey dinyayê Mîrê min felek û dewra xayne sîberê dara ê lomtera ê na ê Lê lê ha dinyayê evla begê mîrê zira mele girê lo bê ceya Heylo mîrê min o me pale berda loj xeba leya Kuro evla bi go kela me la girê lê gundê ê û ê te ye. Me lê begê min o va de pe va da hole lê va zê ê û êr ne ye. Min zanî Silmelî Mehmed Paşa li kela bazî dê mêr. Kuro evla bi go da weta min têlî Eyşa na lo deyka ê û ê û ê te ye. Hey lo mîrê min o min go ço me me lez girê û hindê dizane lo bi me êr mene. Manê kekê Seîdê Delal Evla Begê kar û bara xwe kir berê xwe da dîwana çarges o. mere Melêr be tenîşta evla begê mîrê zirav alî kame ye lo yek xê û ê û encere Hircê berda xwe dê çargeza ji dîwanê lo birne ê û ê dere Melê bila wa va nivî vala va çargeza va mîre. Ma Mihemed tê bi selametî înşallah. Elhamdulillah gelekî baş im elhamdulillah. Gelek spas. Em rûke me seredana gundê hewa kirî û gundiya jî gelek pesna te kirî got ma Mihemed êk ji wan kesê di gundiye ku bêjin heye sehbet xweş e di nava gundî de. Gelek bi xêr bên ser çavê me. Mam heger em bînîn sekêne gundê hewe bara pitir darobarê gundê hewe darobarê hewe gelekî kevnar e. Mirov zanî dê ku di kevin de di gundê hewe de av hebûyne. Belê ava zor bûyne belê. Belê di kevin de gundê hewe kanîk av lê hebûn. Zor kanî li gundê me hebûn. Belê. Heta teqrîben 20 kaniyeka li gundê me hebûn. Belê. Kaniyê zexm yê baş. Erê wela Zor kanî lêre hebûn. Rûbarê lêre hey. Rûbarekî baş lêre hebû. Îca şola me ji li ser ziraet û darûbar û bîstana û tiştê wete bû. Heta heta salê nota şola me bes ziraet bû. Belê. Heke mirov seketê bijîn gelek darê kevnar yê di gundê hewa de hene. Heta nûke nehatîne birîn. Belê. Belê. Ev dare bêjin kê çand bûn? Se dewrê hewe hatîne çandin yan jî berî we hatîne çandin? Ev dare, ev gundê me, ev gundê hinûke em tê de. Rûştê kevnar e gelek. A, ev gundê hinûke em tê de. Berî, berî ev gundê bête avakirdin, gundê me li serê vê yêre hebû. Serî bû. Li serî bû. Sala 63, wa bizanim 64 ev gunde hatîte avakirdin. Wextê ev gunde hatiye avakirdin, ev dare hinûke darek li bo nimûne vê lêre. Belê. Di salê 63 û 64ê bapîrê me hatiye re ev dare her hebû berî hincî hebû. Yanî êrej gund bû bes bey kavil bû. Piştî hincî me ava kiriye beza pêş hincî de xwe 100 sala 200 sala çikencî êrê gund ba. Elane biro êre aşê lê hey. Aşê hey kevne aş aşê avê ye bes wextê bapîrê me ji nebû berî bapîrê me ye. Belê yanî ew aşê kevin bû. Ew aşê kevne berê a. Bes asarê may. Û muxber lêre hebû. Berî ev gundê bête ava kirin muxber lêre hebû. Li bo nimûne ev muxber e. Salê 63 a ev gunde hatî te ava kirin. Te nû kes li vê muxberê nedîtin şar neve nû ke me kes nizanîn babê me. Kevnar e. Kevnar e berê a. Ev muxbereş kevnar e. Ya diyar nîne ka kî. Nexêr diyar nîne. Piştî hincî nêke ev kaniye dîsa ev kaniye ji salê 63 a wextê ev gundê me ava kirdi. Ev kaniye her lêre hebû. Hinûkeş berdewama avî tê may. Belê. Navê kanî çi ye? Ev bênê kanî lêlka. Kanî? Kanî lêlka. Lîlka. Belê a. Boçî dibêjinê kanî lîlka? Wellahî cara new'a pûşek hebû. Belê. Lîlik bû lîlik. Lîlik pê veta wek pê veta gulek ma gotê lîlik. Belê. Êca dewrûberê wê xir lîlik bû. Ew pîj bû gulek jî lîlçî ca ma gotê lîlik. Belê. E gotê kanî lîlik. Her wextê hatiye re babê me û bapîrê me navê wê ew ba. Belê. A û zistana zistana biro serê ava wê tu dibêy hemama pê kirdi. Belê. Herim lê çît. Havîna Zistana germ e û havîna ya tazî ye. Havînê tu neşê xwe tên da sar da. Belê. Erê wala. Belê. Mam Mihemed dema ku bijîn me seredana gundê hewe kirî edetekî di nav gundê hewe de hey bijîn hêşta ev edetê kevnar in wekî em bijînê şîf mirî yanî hing firavînê bo mala dîtir diben êk tiştê bo dibetin êk şîvê bo dibetin ji binê gundî çite serê gundî li serê gundî tite binê gundî ev edete ji kengî we dest pê kiriye û heta nû ke bijîn hêştayê berdewam e di nav gundî xirekê de bes hinda mala. Bapîrê min bapîrê me ev şola kirdi, babê me şola kirdi em meşekeyn. Ev şîv daneye ku dû we nebî ke me dana bîtin keve tiştekî û beseve rehm peyda bît, tifaq peyda bît. Yanî tu tiştekî kimî jî bide yêkî heta Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem fermûy heger tu pê çê bibît Çarçî bike heke pikerke qespe jî bîtin. Ew ê ca tişt daneye ku du li bo cîranetiyê rehm û tifaq û tişt peyda bîtin. Gelek yanî dibînî nûke jî yanî nav bajêra de jî hinde car ev edeteyê het her nav gelek gunda jî ev edeteyê hey. Dema ku bijîn xwarinê bo malekê dibe. Ev tiştê hote ve li malê xanedan çêbît malê qedîm. Belê malê qedîm. Belê malê qedîm û malê qedîm xanedan bûyî bin, nander bûyî bin. Min berhindê ew pisyara dorûbara kir ku gelek dorûbarê qedîm yê li vî gundî hey û ev gunde jî gundekî kevnar e. Yanî serê û bîrê tew ev xwarineya derê xistî ji xaniyê dixwe. Belê erê wela. A ew malê xanedan wa kin nexwe ew malê hinûke ew malê hinûke kiçkoke ew tiştê hinûke ew nakin bes malê qedîm û xanedan ew tişt here da. Çimkî berê hinûke rehm hebû, tifaq hebû, tişta daye ku dû. Belê. Em behsa karwaniyê di vî gundî bikin. Dema ku karwanî dihatine vî gundî yan jî karwanî ji vî gundî derketin. Çi ji vî gundî derê dixist û çi dihate di nava gundî de? Karwanî tatin lêre menteqa me cîranê me sinûrê me zêbarî ne. Belê. Sinûrê me zêbarî ne. Zêbariya tirî hebû, hinar hebûn, simaq hebû. Ewan wextê xwe karwan tînan, tiryan tîna, simaqyan tîna, sêvyan tînan. Ewan ewan hin jî zêbarî qedîm bi reza şareza ne li reza. Ewan tiştî ne lêre he germiyan e bird, birinciyan e bird. Yanî erzaqyan li bo xwe bird, enwa erzaq. Ewan tişt Ev tişte tîna fêqî tîna û erzaqê ne birin. Pêş ve gelim û ceh bi xwe dibirin. Erê wela genim, ceh, nîsek, nok yanî gorî pe heme tiştan gorî ya. Bele. Boçî bêjin aqarên surçiya yanî darobar, fêqî, zîbzî lê şîn nabin sebeb çi ye? Yanî fêqî we nîne bara pitir. Wela heke bawer bikey eme surçî Qewî me dostê reza nîne. Belê. Ne xwe herdê me. Xwe hejêkirin ji bo dar û barê mêwê û tirî û tişê wisa jî nîne. Ne xêrin weke elane min ev ev tiştê wê çandeyê. Belê. Em min sebir pê têtin min xwe berê xwe tê kes tişê ciwan e. Belê. Elane ve çilê havînê geştê hişk û tuwê min her pê me mabûn. Êh ne xwe herdê me bawer key baştirîn cî cê me ye bo dar û barê. Belê. Erê wela elane tirî min sê sala wê çandê pê ve hate. Mijmijê biçîne du sala sê sala pê ve têt. Hijîrê biçîne sala bere ne sala du pê ve têt. A bes tu hemi tişti xudankirdin pê bêt. Bele rast. A. Bele ma Mihemed em gela spasiya te dikin û Xwedê Teala her gundê hewa avadan biketin û gundê hewa her her mînîtin hosa û Xwedê Teala her wê bereketê bo hevpêlîtin eva hin xwariniş malê xwe derêdixin bo serê gundî û binê gundî eva tiştekî gelekê cana bi rastî. Engoş gelek pe xêr bên û îşelah engoş dê her pe xêr hên û dê çin û dê hê neve û dê hê neve û dê berdewam bên di gelek de îşelah. Gelek pe xêr bên spas yan gokê. Bêje heyvayê mistê va dikê digo yadê bavê min kanê Milê go bavê te çû şerê çemê têlanê rimê tênê bi gurzanê gurokê tênê weka taviyê baranê Şade li navem şûdê kilêşê çilo sarê kafir kelo bavê Mehmed bavê mistê gavanê swara gelek hinek ev li nava swara da weka hatin yeka ezrek adrek vê gavanek darê xwe rakete pey garanê heyvayê heyvay heyvayê. Welê malî tegê lo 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 Hekîmo tu nezanî oê oê o Te kula xwedê di mala xwe de danî Îştaliya şevê pê dabrînê Keleşê çilo sarê kavir kelo û bavê Mehmedo Mistê gavanê swaram oê Helo lo hekîmo te derman kir bi mîrata jehra Silêmanî Nexebatê lalê wa bisirî heywaê heywaê heywaê. Hawar Xwedê quwetê. Xwedê me hînî bû ya Rebî bi xêr hatîn ser çava. Gelek spas te. Hawar ev e bijin çi kar e tu dikey di nava bijin. Xwedê ev e birinc e yanî me bi xwe birincî dikeyn rastî. Belê. Bes ava kêm e hev sal e çi av nîne rastî. Belê. Erê wala. Belê ev birinca bi rêka şitilkirinê ye yan jî bijî bi rêka tovî ye? Xwedê tovî me dikeyn heke tov şîn nebî dê şitlekey. Belê. Belê erê wala. Gundê te we bara pitir bijin birincî bi nav û deng in. Çi birincek tête çandin û ev e çi birinc e? Xwedê ev birince te alif e. Birinc hemû new'e birinc têne çandin. Kes nedîte ye, sedrî ye, şeşmê ye, bêjnê quteke ye. Yanî gelek new'e birincî têne. Belê. Kengê dest bi çandina vî birincî dikin û dê kengê hête berhem? Xwedê heyva 3 û 4 yanî em e diçînîn. Belê. Û payîzaş me her digirîn. Belê. Belê. Ev e bijin pirêka dirînê yan jî he pirêka dest. Xwedê ege derase bigetî me bi derasê lê dideyn. Ege derase jî negetî desta dirî. Belê. Ka kewar bijin ava gundî ya kêm e. Ev ava bijin têra gundî xirê diketin ku bijin birincî li ber bikin yan jî ne. Hege em sekin hin dem malkê tu yê dizahan hêşta. Belê. Xwedê ava kêm e. Ma ez bêjime te yanî çi av nîne. Hev sala par ya baş bû par. Par avet zor bûn yanî hemiya birinc dikir. Hev sala kêm alemê birincê kir. Belê. Ew erdê mirov birincî lê çîn divêt nêzîkê avê bîtin yan jî veder jî bit dirist e? Na wala nêzîkê avê bît. Bes hege yanî dûrî jî bît bes bîra lê den. Yanî xetaza bavênê, matora bavênê dê çêbî. Belê. Her sal dibêjin birincî li vê re diçînin yan jî her carekê li cihekî diçînin? Xwedê hemî sala her cihekî naçînîn. Yanî hemî sala ew erd nayînî ew erdê hemî sala tu dikey. Yanî sal bedil bin yanî her gavê tu derekê biçînî çêtir e. Belê. Yanî ev sala dibêjin wekî re birinc sala kadî dikene kuncî îhtîmal e. Belê. Quncî belê maş yanî gelek tiştê dîke. Belê por we çil vêre çand bû? Lopk û bamî û yanî gelek şo ewê dî hene. Belê bêjin por we çil vêre çand bû? Me bamî çandî. Por xir wekî bûna bamî? Belê. Belê ev sala jî wekî re birin. Belê erê. Belê û berê jî her we birinc vêre çandî ye? Belê erê wala. Mêje yanî me birinc vêre çînî. Belê hin kengî dest bi xepara wê dikin? Çawa yanî? Yanî xepara paqijkirina wê. Xwedê nûke wext yanî hewkaka kewar hemî birinc nîne. Belê rast bêjê. Wel rastî dar û can e û sork e û yanî giya ye û gelek new'e giyayê di nav da tên. Yanî tu bê me bijare bikeyn destî. Belê. Belê. Em te reşînîn îş rastî. Belê te reşînîn îş. Bes rişandinê hişik nabî tu ew çênabî îlla tu bê bijare key destî. Yanî birinc wekî xudan kirina bijîn biçîk e vê xudan her di nav da bitin. Belê. Belê. Xwedê tu bê çav lê ke yanî zêde her nav da bid. Belê erê wala. Belê her paqijiyê. Belê erê wala paqij key rastî yanî zor xawîn key paqij key. Belê wekî tir bêjin êşber bî te yanî birincî hege êşek bê tê kulî ber bî tê tişt. Belê belê erê wala yanî ya hey agroke lê de xirît sojî. Xirît sojî. Belê erê wala. Belê. Wekî tir bijin paqijkirina bijin van zeviyan bijin van cênîkê van van gunda bi rêka zebarê ye yanî xelkê gundî xir hariyê ku dikin yan jî hema yek te nav Belê gund rastî harîkariyayê ku dikin. Yanî têne hariyê ku du rastî gelek hariyê ku du dikin. Ez bo meselê yanî dibêjime cimatê werne harî min hev ro dê dirîna min bî ya birincî. Yani hemî dêne warî min. Belê. Wekî dibêjin hin bo birinc dibê minetin. Yani we birinc mişe ye maşallah. Belê erê wala. Belê inşallah Xwedê Teala bereketê bê. Xwedê xêran go binivîsî gelek xêran. Xwedê her zêde biketin û kesanên wekî hewa bêrî te. Xwedê xêran go binivîsî. Gelek spas bo te û inşallah her serkeftî bin jî. Memnûn. Me îs'aca te jî kir tu yê şûl bûyî jî. Go maçeke memnûn spas. Gelek spas bo te. Tu berdewamî bi karê xwe bi te kar kewar. Belê. Xwedê xêran ser ser du çavê min serê. Belê bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan, ewa we ji bînerî bû kirî dîmenên gundê Şîf Reza ye lê devera Sorçiyan. Wekî em bînin bêjin ku ev cotyare yê karê paqijkirina birincî dikin û avê diberdene di nava birincî de. Li deverên Sorçiya bara pitir bêjin berobûmê wan li ser birincî ye û nûke xelkek yê mijî li her êkê bêjin yê di nav Cinîkê di xwe de nav bîstanê di xwe de kar diketin. Bê vî ay çendê di evrikê de em şayîn me xizmeta bînerî hewên hêja û xweştîvî kiribîtin di nava vî gundî de. Ji van me bibînin lê gundekî dîtir û aqarekî dîtir û hinde dîmenê dîtir. Ta wî demî Xuda harîkar û piştevanê hemû layekî bît.